Belê ji Efrînê Azad Osman endamê Encumena Sivîl ya Efrînê li gel min e. Kek Azad bi xêr hatî sebeb çi ye ku ev malbat hatiye komkujkirin, qetlîam çêbûye? Şev baş. Bi rastî me me 20 yani medya de me 20 no tiştek weno bûye yani kuştin çêbûye. Me pirs kir me ji Ehrar Şerqiyê pirs kir Cêş Şerqiyê me ji hemiya pirs kir xeberê dane me ê va îşa kirî novî xwe Hesen Dabe eva ji Cêş Şerqiyê ne ji Ehrar Şerqiyê. Dibên dibêjin wek wek riwayet dibêje çûyîne ser kirine hinek agir vê xistiyene Kurd ew wan malbatê şehîd ketine agir vê xistine çûyîne vê re gotî dibê nabe wînê vemirînin yanê molesene hana çêbû bi dengkirinê çêbûye wan jî bi sîlehê lê xistî sê cih de hatine kuştin û birîndar hene û mumkîne yek nexweşxaneyê de jî Rehmetî bû ez nizanim yan hîn em tekîd dikin. Bûne çar kek Azad. Belê me tekîd kir mixabin hejmara wan şehîdan bûne bûne çar. Ev kek kek Azad. Ev kesên ku êriş kirine teqe kirine li ser ji ber çi sebebê gotine û nikarin agir pêxînin yani ji ber meseleyeke dînî wiha kirine yan jî Newroz qedexe kirine. Yani bi rastî ez nizam çi ji te re bêjim. Em li mara tên, em li gundî mara tên me agir vê xistin yani. Kesî ne got hûn çi dikin. Û hevalên me di di cêş li wetanî de me re got siva em kê we bibînin, em kê pîrozbahiyê ji we hemî Kurda re bikin yani. Ev tiştê yani va va van çêkirî em ecêb mane. Bi rastî yanê Cêşil Wetanî siba sozî me saet 11 em kê derkevin çi cîn Kurda hene em kên pîroz pîroz bikin yanî Kurda. Ez nizanem yanî bi rastî ez gelkî xemgîn im û ez nizam çi bêjim yanî. Kî ne ev Cêşi Şerqiyê kek Ne însanî ne mirov te çi bêje nizam. Kî kî ne ev Cêşi Şerqiyê? Nizanem bi rastî. Ev Hesen Eddeba kî ye Hesen Eddeba? Evî ku êriş kirî. Ev yekî yanê serokê ketîbekê yanê çû we kirî va cerîmê mezin kirî yanê bi rastî ez nizam. Salî çûnî salî çûnî me Newroz kir ew şerqî bi me re bî wan paristin dikir wan pîrozbahî kir wan cij me re çêkir yanê ez nizanim. Yani bi rastî ez ecayîb mam yanê dengkirin nema. Yani wehşiyet û ne însanê wek vê cara nebûyana. Hinek medenî, sivîl medenî te derê dikuje, yani tu carî nebû yani. Baş e hûn ê Newrozê pîroz bikin yanî serbest e pîrozkirina Newrozê li Efrînê yan ji cihên ku hûn lê dimînin? Walla yani yani encumana Kurdî û me jî kombendan Kurdên ser bi xwe me qerar standibû ji bo Yani hejandinê erdê weqt şehîd ketin me got em Newrozê çênakin ew yani bi şeklî resmî lê her yek dixwaze agirkî xwe dade pîroz bibekê ew dost hevalê xwe kanê bike lê resmî tune yani hîn got cerîma jî bû yani bi rastî yani em nema yani ne dilê me ma kanê tişt bike ne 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 Gelekî zehmet e rast e. Me nizan çi bikin her bi rastî. Yani wehşiyetek Aha. Yani aniha ew xortin hinek ji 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 fesayla me re şorê dikin dibê em nizanin em çi bêjin yani em çi bikin nizan. Got em van bikin jin jî nokevê ber. Baş hûn ê weke encûmena sivîl. Yani rastî em em jî nizanin. Kek Azad. Aniha hevalên me. Kerem ke hevalên we. Belê. Yani hevalên me got em naka derkevin Cindirêsê em herin. Ê niha Cindirêsê esker bela bûne istixbaratên polîs bela bûne em ne em nizanin kê çi bikin. Yani em medenî ne. Tu karî em nikanin bikin na. Lê em nizanin ê çi bibe yani em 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 kê bi kê re gotinê bi kê re bikin kî xudan qerar e siba em wezîr dîfa bibîn em kê bibînin yani va cerîma Cerîma gelek mezin e yani bi rastî. Weke encûmena sivîl hûn ê dawê li van li vî kesî yan jî li vê grûpê vekin hûn dikarin tiştekî wiha bikin? Ez nizam em ê parêze bibînin muhamî yani em muhamî xwe bibînin em kanin tiştekî yani resmî bikin em bi navî kombendê jî bikin bi navî meclisî meclisî wetanî yani em em giştek yani em bi navî sivîlên medenî em kanibin tişt bikin Va cerîmê ez nizanim yani em ê bipirsin rêyê wan qanûnî çi ne em kanibin bikin. Kek Azad, mesela ev kesên ku bi vî karî bi vî awahî radibin ku komkujiyan dikin, xelkê dikujin, her demê bê yanî eger werin girtin rojekê du rojan piştre tên berdan. Ji ber wê yekê ecebe ji ber kesên têne kuştin Kurd in, ji ber vê yekê muhasebe van kesên qatil nabe? Na bi rastî ev ciyê guman e yanî va tiştine ne tim rastî ye. Ji ber niha di hepsê hepsê Efrînê de hepsê reş li nêzîk Reco yanî bi seda hene hukmê îdam birine. Lê îdam tenfîz nabe. Tu zanî kes nikane yanî hukmê îdam dibê serok serokê dewletê kane bê ser îmzekê muftîl am e yanî ya serokê encimanê ew li cem me tune yanî kes nikane îdamê bike. Ji ber wê min jî berê got yanî carekê me got yanî civînê em rû dinin bi hikûmê muweqetê re bi îtîlaf em dibên gereke hin cara hin cara tecawuzan hukmin hişk bi derkevê gi xelk radê bê yanî yanî niha gelek nizam niha hejmar çi xwest e lê hejmarek mezin heye hukmê edam wane teqîn kirine wane bûne sebeb kuştinê xelkê gelek kuştin kirine. Lê wek berê no yekî cerîme dike bike û derkeve bi rastî nema yanê bo hê jî bes tirsa me ye no tirsa me çi ye no ev va cerîme tê dest tu merîkî dikin tenê yanê bibe vî merî va merî kuştina û yanê em kê hukm bidin min li çend sal xelkê. Ê baş e hûn rastî yani divê Aha aha hûn hûn kek Azad hûnê weke encûmen çi bikin yanî hûnê hûnê meselen a îro li Cindirêsê ev Komkujiyeke mezin çêbûye, malbateke zarokê wan çêbûne. Hûn ê xwepêşandanê bikin, hûn ê yan jî daweyekê tomar bikin, hûn ê li wan gilî bikin, hûn ê çi bikin, plana we çi ye? Ana yanê yanê navberî hûn ev şore bikin bu re na em gelek xurt Kurd yani em bi hev re diştexelin yani em munaqeşe dikin. Kin em kanibin silam çi karî bikin yanê. Heta hevalên me kombendê di Tirkiyê de qiyadê wan serokê me me munaqeşe dikir. Yanê şermeze tenê ne kafî ye. Em dibên kanibin govine çekin li ser erdê. Em em munaqeşe dikin yanê yanê ev tiştekî yanê ne bes me tenê xwe girêde. Her kurdekî di Efrînê de her yekî baweriyê xwe bi demokratî bi însanetî heye ê bi me re tev me be. Em kanibin tiştekî mezin bikin. Belkî em kanibin Yani çarek niha îje re bînin yani rihê însên gelek baha ye. Rast. Yani nizam em ê munaqeşe bikin sibo heye sibo nî. Yani ez nizanim wê kes hebe. Nizam. Ah kek Azad. Mesela Cindirêsê wê kes hebe xwedî li van terman derkeve, wan rake, wan veşêre, ecebe çekdar rê bidin wê yekê. Sibê Newroz e jî. Na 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 ew bela bûne polîs bela bûne ew şurta yani polîsê eskerî jî ew no girtin dibên teslîm kirine em nizanin çend teslîm kirine eger yek lê we mecmuagî em nizanin hîn em ê dipirsin yani lê tiştê muhim hevalên me yani Kurd xûrt û ewîl çelekvan giştik na dibên em herin Cindirêsê na kom dibin darin Cindirêsê herin pîşê waliye eke pîşê meclisiye pîşê polîsê bibe yani em nama razî bibin bi kuştinê însên bi va awayî û bibên yani em ê muhasebe kin yekî muhasebe kin. Yani em nizanin em ê çi bikin heya siba bes nabê derbas bibe wek her car. Cîhetek heye, aliyek heye ku hûn biçin li cem bibêjin ev çi hale tînin serê sivîlan. Hûn ê herin cem kê? Em ê herin hikûmeta yani hikûmet muqete ew hikûmeta Baş hikûmetên muqetê kek Azad hikûmeta muqet wezîrê dîfa wezîrê berevaniyê desthilata wî heye ku van çekdaran yan jî van grûpan muhakeme bike bigire rê li ber wan bigire dikarin? Yani ew dibêjin em hikûmeta we ne em wezîrê we ne em ê vê dibêjin yani tu wezîrê karê xwe wezîrtiyê bike. Yani ev xelk hatî kuştin neheq yani yani eger esker bon ew sîlah pê re hebûne min goto yani sîdamek eskerî bûye. Ev medenîn sivîl tu darê dikujê yani ev nema huskud bibê ser. Yani nizam em ê niha em munaqeşe dikin heya me şand ji îtîlafê re niha me dişand ji îtîlafê re. Doktor Abdulhekîm jî munaqeşe dikir yani di îtîlafê de. Di hikûma muqede em gî munaqeşe dikin yani ji vir ji ji saet heta niha kes neskinî yani ku em binirin em kanin siba bi kujan merhelê gînin û çi gava çekin. Bi fermî em giştik yani heta hinek Kek Azad bi fermî ev grûp ser bi îtîlafê ve ne bi fermî. Ne yên îtîlafê ne. Belê, belê. Yani artêşa niştimaniya Sûrî nûnerên van grûpan di nava îtîlafê de hene. Ev jî işte cihê işgalê yani ev cihê işgalê yani mumessilînê grûpit eskerî gişt leşkerî gî di îtîlafê de ne. Yani ev niha mewqifê wan ez nizam yekê çi mewqifê bistînin. Divê ew jî xwedan mewqif bin. Yani ne kafî niha berê hinek dibûn tiştin dibûn cerîme nana jê çûktir dibûn digot çi ew wek grûpê beyan derdixist digot va kesna ji berî vê Tim ha me fasıl kirine. Ê nema va derewa bimeşî yani. Ev kuştinek kirî çûye bi novî fasîl kuştin kirî yani yani açık e elenî ye yani ne tişt veştî din veşirtî de ye. Ji ber wê yani divê mewqifek xurt derkeve yekî kanibê xwestekê xelkanê bi cih wînê divê muhasebak hebe û ev dawî bê ji ji tiştin ana re. Mala te ava zor zor spas. Azad Osman endamê Encûmena Sivîlî ya Efrînê ji bajarê Efrînê mîvanê me bûyî.